Ji ber ku zorbeya akinciyên bajêrê Zaxo di noke de ji çend eşîrên destnîşankirî pêk dihêt û lê dimînin ku ji kevin de ji gundên xwe qesta vî bajêrî kirîne. Lewran di hemî bûn û helkeftan de dabû nerîtên xwe li bîr diînin û bi taybetî di rojanên cejnan de. Ji bo xwarina têşta cejnê kes û karên hevdu malekê kom dibin bi merema nan xwarinê. Heqet berahiya cejna hemî xêzanê şehîda û pêşmerga û serkirdayetiya Kurdistanê pîroz dikim û hîviya min ew e ev cejne bibe derfetek pitir em nêzîkî êk bibîn çiku cejn bo hindê baş in û bo hindê wekî dibêjin giringiya xwe ya hey. Qedîm xwarin çêdikirin sihariya li malekê xirve dibîn piştî ku nivêja cejnê xilas dibît hatin malekê xwarin pêk ve wî gundî hemê li cihekî dixwar û vêca hêdî hêdî bere wan mala çûn êk êke heta serî yanî heke dilmanek jî heke tiştek jî li defindeka hebiya gelek giringî pê dida wekî dibêjin cejnê de ku çend seredana êk du bikin. Têş çêkirin keltorekî kevn e nav me de bav û bapîrên me hema her eve yawan e nav me de may. Têşt têştê çêdikin, wê heyn hindek firavînê jî çêdikin, heta şîvê jî çêdikin. Komeka mirova gazî dikin bo keyfxweşî û ê ku di bibînin û roja eydê ye bo xweşiya ê ku di hema hind zêdetir nîne. Di nava zorbeya gund û eşîrên vê qezayê de çend malekên destnîşankirî hene ku salane li hemî cejnan de xwarin ji bo kes û karên êkdu dihête çêkirin û Dîv da qesta malên xizm û kes û karên xwe dikin bi merema pîrozkirina cejnê.